Mirovê misilman her tim hewl didê û xeyret dikê ku exlaqê Pêxemberê Xwedê Muhammed aleyhî eselatu weselam di xwe de bênê cih. Û yek ji wan tiştê herî girîng ku bi yekî re alîkar dibê heta ku exlaqê yekî durist dibin û dibine ji tebîeta yekî, divê yek li hevalê durist û qenc bigerê û her tim biware bê. Çawa ku Pêxemberê Xwedê Muhammed aleyhî eselatu weselam dibê, Mirov li ser dînê dost û hevalê xwe ya. Bere her yekî ji wa meyzênê bê ka kî hevalî wî ya. Û ji xwe ev emrê Xwedê ya dema ku dibê, Ya eyyuhellezîne amenû ittequllaha we kûnû me'es-sadiqîn. Yanî ey gelê mirovê bawermend! Teqwa Xwedê bikin û bi sadiqa re bin. Û me'na teqwa Xwedê go yek ji Xwedê Teala bitirsê û hesaba jê bikê. Û ji ber bendora hevala pir li ser yekî heye, Pêxemberê Xwedê Muhammed aleyhî esselatu weselam ji me re ev mesele xweşik daye xuya kirin, dema go dibê, Nimûna mirovê qenc û xirab weke nimûna Mirovê miskê difiroşê û hesinkarê pif dikê agir. Û eger tu miskê ji êgo difiroşê nekirê, bi kêmayî tê bêhna xwe ji jê bikê. Bes ê pif dikê agir, eger ku cilê te neşewtênê, tê bêhna genî û nexweş jê bikê.